be te we çavreşa nava gunde yarê meleke. Yara min a be te we çavreşa nava gunde yarê meleke. Bejna yarê sorgulî deşt û zoza xemilî agirê dilê vemirî de tu were ba min. Bejna yarê sorgulî deşt û zoza xemilî agirê dilê vemirî de tu were ba min. Ramina bilind e kulîlka nava gund e yarê melek e. Yara min a bilind e kulîlka nava gund e yarê melek e. Bejna yarê sorgulî deşt û zûza xemilî agirê dilê vemirî de tu were ba min. Bejna yarê sorgulî deşt û zûza xemilî agirê dilê vemirî de tu were ba min. Keçik çima ditirsî ez xortim tu qîzî yarî melek e. Keçik çima ditirsî ez xortim tu qîzî yarî melek e. Memkê yarê wisan e mîna sêv û hirmiyan e agirê dilê wesîn e de tu were ba min. Memkê yarê wisan e mîna sêv û hirmiyan e agirê dilê wesîn e de tu were ba min. Jiyana bê huner xav e, xwezayî bi hunerê dixemile. Ev dem û hemdemê we xweş bin, guhdar û şopînerê me ezîz û delal û çi kesê ku li me temaşe dike li welat û ji dervî welat, em dest bi xelekek nû ji bernameya Xemla Hunerê dikin. Em hêvîdar in ku hûn demek û çaxek xweş bi me re biqedîn, me re derbas kin. Îro li gel me yê mêvanek ezîz û delal ji gundewarê bajarê Amûdê yê. Destpêkê û berî her tiştî em ê bi xêrhatina wê bikin. Sîdra Kûrî tu bi xêrê hatî. Xêra Xwedê li te be. Ez gelek kêfxweş im ku ez hatim vê bernameyê û spas ji bo we. Em jî gelekî kêfxweş in ku jinên wek te ciwan û ketin warê hunerê de û him jî dengê wan a pir xweş wek strana yekemîn me ji ba te guhdar kir û him jî temaşevana jî lê temaşe kir. Lê Sîdra destpêkê em kurtejiyana te nas bikin, gelo Sîdra Kûrî kî ye? Ez Sîdra Kûrî me ji gundê Gundor, temenê me 18 sal. Gelek spas ji bona te, temenê te jî pir dirêj bê Sîdra. Lê dengê te wek me di nava axaftinê xwe digot gelekî xweş e. Destpêkê tu kengî te dest bi hunerê kir, te kengî stran gotin, di wê demê de temenê te çiqas hebû? Ez ji zaroktiya xwe di heşvê hunerê dikim. Ez 10-11 salî ji xwe di stran stran hafiz dikirin. Lê di salê dawî de min gelekî xwe pêş xist. Û zana strîn. Sîdra malbatin hene girtîn ji aliyê hunerê te û malbatin hene vekirîne. Ê te tu wek malbata te tu sîdra kesayetê te de malbata te çawa bû? Alîkar bûn bi te re ne alîkar bûn bi te re ji aliyê dengê te? Tamam malbat destpêkê di ev fikre qebûl nedikirin bes piştî dîtin ke ez dixwazim ez jê hez dikim ez dixwazim pêş kevim gelekî jî alîm kirin malbat. Em karin bêjin kes di malbata te dinasirê. Belê apê min dengbêj e û xalanê min jî hinek hene di nav wan de. Ew jî dengbêj e. Belê. Lê tu bi kê bandor bû? Her hunermendek ciwan be, her hunermendek destpêka wî be, bi gelek hunermenda bandor dibe heta bêtir fêr dibe, heta bêtir nêzî wê hunera hanê dibe. Lê tu wek Sîdra tu bi kê bandor bû? Tevlî komê bûm. Mamoste Rêber rehma Xwedê lê be wî gelkî jî alîkariya min kir û ez bi wan bandor komê yanî tevlî komê bûm û wa çi. Koma tu dibêjî bêtir kîja kom bû? Mamoste Rêber ew bi xwe di koma Agrî de bû. Lê tenê tu behsa koma Agrî dikî yan kîjan kom bû? Na koma Şehîd Ezda Êzîdiya. Tedî ew mamostê me bû. Ew mamostê me muzîkê bû. Em dibêjin hezar rehme li gora wî be hunermend Rêber Îsa. Lê Sîdra te destpêkê te strana xweş got bi dengê te yê xweş. Lê anha te çi ji me û temaşevana re û çi kesê ku anha me dişopîn him li welat û him ji dêr vî welat gelo te çi ji me re amade kirî tê çi bêji bi dengê xwe yê xweş? Mihemed Şêx Xwezî bêjim Aman Leylî. Aman Leylî, Kerem Beg, em diyarî hemû guhdar û şopînera dikin. Em diyarî koma muzîkê dikin birayê xwe Mihemed Xelo, Ferîd, Mihemed Nûr, li ser kontrol birayê me Cemîl Omer û him jî Yûsif Kamil û kamîravan Baran Kurdî. Kerem Beg, Sîdra, em dengê te yê xweş bibihîzin. Li baxan dilberêm sor gul Weke bilbil dikin meylî Li baxan dilberêm sor gul Weke bilbil dikin meylî Seher giha û dinalim ez Aman leylê aman leylê Seher giha û dinalim ez Aman leylê aman leylê Aman leylê leylê Felek heylî Aman leylê leylê Felek heylî Aman leylê felek heylî Aman leylê felek heylî. Bi nîşanî bi şîranî Dilya te rind û xopanî Bi nîşanî bi şîranî Dilya te rind û xopanî Li te pîroz û şeyanî Bi becd û qîsem û şêlî Li te pîroz û şeyanî Bi bejn û qîsem û şêlî Aman leylî leylî Felek heylî Aman leylî leylî Felek heylî Aman leylî felek heylî Aman leylî felek heylî. Gelek spas her bijî ji te re Sîdra te ev strana xweş got strana hunermendê nemir Mihemed Şêxo hezar rehme li gora wî be. Lê Sîdra hunermendê me yî kurdî navdar hene mîna em dibêjin Eyşê Şan, Gulîstan Şehrîbana Kurdî û hem jî li Rojavayê Kurdistanê dema Em behsa hunermenda dikin. Lê ê te tu wek jinek ciwan û tu ketî warê hunerê de û tu bûyî hunermend û dengê te jî pir xweş e, tu xwe nêzî kîja lewnî dibînî ji wan hunermenda? Destpêkê di Eyşê Şawan gelkî di wî rengî di xwe dibînim. Tu xwe nêzî rengê Eyşê Şan dibînî. Te berê çend kêliya çend deqeya te behsa çi kir, te behsa koma kir, te behsa koma xwe kir, hûn jî te behsa mamoste Rêber Îsa kir. Lê di nava komê de hûn beşdarî festîvala bûn, mehrecana bûnê yan go me'red dê ti derbî, ti bi ser ketî, ti bi ser neketiyê, dema ew musabeqê hanê çêdibin. Na bi rastî em tevlî festîvala nebûne, tenê Çarşema Sor em tevlî bûne û Newroz dî a govendê bû tevlî bûne û. Wekî din di jiyana xwe de tu ti karî dikê, tu ti xebatî dikê, tu dixwînê, tu naxwînê? Na wela min dev ji xwendinê berdayê, ez kuafêr dişoxlim. Dişuxulê. Dema tu behsa kuafêrtiyê dikê ew jî bi xwe karekê lê tu wilo dengê te xweş di carê di salonê distrê tu nastrê. Belê gelkê distrêm wela. Him hevalek te jî bi te re hatî ew jî bi te re hevala kar ya him jî meriva te yî? Hevala. Wî çûkanî bi hev re ne û hevala kar jî. Belê silavê me jî jêr hene em hêvîdar in ku ti salonê jî ti ji wan bisirê û him jî ti ji malbatê re bisirê. Lê Sîdra dema em behsa hunerê dikin destpêkê digerek min ji te pirsîba te jî cewaban bersivan daba me. Tu wek Sîdra huner ji te re çi ye? Dema em behsa hunerê dikin em behsa strana dikin. Di nerîna min de huner tişkî gelekî xweş e. Ez di riya hunerê de meşairê xwe dibêjim. Yanî carna ez nikaribim jî huner alîkariya min dike. Gelekî kêfa min ji vî tiştî re tê. Tu xwe perwerde dikî, tu xwe perwerde nakî, rojê tu çend saeta xwe perwerde dikî li ser dengê xwe? Dikare bêje ez rojê kamil distirêm. Rojê kamil. Ev karê te ew ê kuafêrtiyê ê te di nava axaftinê xwe te anha ji me û temaşevanan re diyar kir. Tu çilo wê dema hanê demê çawa te dinezimîne, bi rêxistina demê çawa li cem te çêdibe? Tê gelkî zehmet e bes carna ser kar jî ez dest pê dikim. Tu nahêlî dengê te bêtir xera bibe. Lê anha gelo te çi ji me re amade kirî? Aram Tîgram Tûzi, strana Tûzik. Belê, kerem bik em diyarî wan hemiya dikin. Tûzik li ser ava ye, av lê binya mala ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Tûzik li ser ava ye, av lê binya mala ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Bîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Baran nirişe rişe pîr nexweşe zaf dêşe Tûsik jê re dibêje tûzik dermanê dilêşe Tûsik jê re dibêje tûzik dermanê dilêşe Tûzik li ser ava ye av lê binya mala ye Pîr nexweşe bela ye tûzik dermanê dila ye Pîr nexweşe bela ye tûzik dermanê dila ye. Gelek spas, saeta te gelekî xweş bê Sîdra, dengê te pir xweş e, em spasiya te dikin careke din. Lê Sîdra tu tenê bi zimanê kurdî strana dibêje, tu bi zimanê erebî dibêjî, tu nabêjî gelo? Heseb carna ev, carna ev. Lê bêtir tu bi zimanê xwe yê dayikê xurt e, zimanê kurdî. Belê ekîd. Herdem jî em dibêjin em bi zimanê xwe xwedî derkevin, em li çanda xwe xwedî derkevin û divê em zimanê xwe jî biparêzin him di riya nivîskara re bê, di riya rewşenbîra re bê, di riya hunermenda re bê. Lê herdem jî em dibêjin divê ew mirovê hanê jî pêşerojekê deyne pêşiya xwe. Lê tu wek Sîdra gelo tiştekî taybet bi te heye ya na? Em bêjin te stran tomar kirine, klîpê te hene ya tune ne? Na bi rastî carî tiştekî wer kirî. Belê. Di pêşerojê de te nedanî pêşiya xwe got klîpekê çêkê, got stranê xwe tomar bikê? Na hîna. Belê Sîdra ji milekî din gelo tu li kîja amûrê dixi, tu li amûrê dixi, tu li amûrê naxi? Na bi rastî wextê me tune ye, min dixwest ez perwerde bibim ser tembûrê. Gelekî kêfa em jêr tê. Kêfa te bêtir ji tembûrê tê. Belê rast. Lê di demê dema hûn tu distirê jî zehmetî bi te re derbas dibin ya na? Carna gelekî jê wela. Wek çi ew zehmetiya na bêtir çi ne ew ê bêtir bi te re derbas dibin dema tu strana dibêjî? Li ser tebeqeyê dimîne carna zehmet dike tebeqa ez bixwazim derkeve awa. Dema ji xwe tu ji gundewarê bajarê Amûdê dema hûn li gund bin hevalê te hene hûn bi hev re distrên ya na? Na bi rastî hevalê min ê gimir bistirên tune. Û dema tu tê milê komê ew hevalê te bi te re alîkar in hûn bi hev re distrên. Lê Sîdra anha tê çi stranê ji me re bêje ji me û temaşevana re û guhdarê me hêja û delal. Strana Berfîn eger dinya hemî gul be. Kerem. Hemî gul bit gulek tenê besî min e. Eger dunya hemî gul bit gulek tenê besî min e. Guh nadin me gotin di xelkê madem gulê bi dilê min e. Guh nadin me gotin di xelkê madem gulê bi dilê min e. Gula min dibe diyar nîne Dilê min ji ber wê xemgîn e Gula min dibe diyar nîne Dilê min ji ber wê xemgîn e Geram li nav gulîstana Geram li nav gulîstana Bes gula min di nav da nîne Bes gula min di nav da nîne Eger dunya hemî gul bi gule dinê besî min e Eger dunya hemî gul bi gulek dinê besî min e Guh nadim me gotin di xelkê Madem gulê dilê min e Guh nadim me gotin di xelkê Madem gulê dilê min e. Her dimînim li çîfanê ber te gulê û dil kovanê Her dimînim li çîfanê ber te gulê û dil kovanê Hin di çavê xwe digerînim Hin di çavê xwe digerînim Te nabînim kat û kanî Te nabînim xanim kanî Eger dunya hemî gul bit Gulek tenê besî min e Eger dunya hemî gul bit Gulek tenê besî min e Guh nadim me gotinê dixelke Madem gulê dilê min e Guh nadim me gotinê dixelke Madem gulê dilê min e. Belê deng li dinyê bê Sîdra lê ev dengê xweş gelo tu ser malperê medya civakî tu bela dikê tu bela nakê Instagram bê Facebook bê Twitter bê. Na bi rastî ez ser bela nakim. Evet. Gelo çima tu bela nakî? Sedem çi ye? Ji ber ku tenê dengê min heye ez li amûra naxim dihesim nexweş in û ez wa da. Belê. Lê dema mero jî bela bike tiştekî pir balkêş û xweş jî him jî dengê mero jî bela dibe û gelek mirov jî mero nas dikin him di riya medyayê civakî de mewaqia tewasul îctîmaî wek em bi zimanê erebî dibêjin. Lê gotina te yê dawî ji kesên ku hevalê te ne, ji hezkiriyê te re, ji malbata te re çi yê di riya radya me re, di riya bernama me re? Tu dixwazî çi ji wan re bêjî di dawiya xelekê de? Silavê xwe ji wan re dişînim, ji hevalê min re, ji hezkiriyê min re û ji malbatê re û gelekî spasiya hevalê xwe û malbatê dikim ji ber ku wan gelekî piştgiriya min kir. Belê. Em jî spasiya te dikin ku tu îro li gel me bû, tu mêvana me bû. Sîtra Kûrî ji bajarê Amûdê yan ku ji gundewarê bajarê Amûdê. Em ê stranekê ji ba te û em wilo jî em ê xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin. Temaşevan û guhdarê me hêja û delal wilo jî em dikên dawiya xeleka xwe îro em hêvîdar in ku şevbihêrkek xweş bi mer qedandibe, bi mer derbas kiribe. Strana dawî ji ba Sîdra em diyarî we hemiya dikên û bi xatirê we. Buhar bi te rengîn e, dilêm xemgîn e way axam zêrîn e. Buhar bi te rengîn e, dilêm xemgîn e way axam zêrîn e. Bi navê te ez dikenim yabo, bi navê te ez dikenim yabo, bi navê. Sebira min êdî nemaye, jiyanam sibe ye, miradêm tune ye. De zû were yabo, rondikêm tune ye. Sebira min êdî nemaye, jiyanam sibe ye, miradêm tune ye. De zû were yabo, rondikêm tune ye. Silav bi te wate ye, rojam hatiye way lê tu tune ye. Silav bi te wate ye, rojam hatiye way lê tu tune ye. Bi navê te ez digirim yabo, bi navê te ez digirim yabo, bi navê te ez digirim yabo, bi navê te ez digirim yabo. Şopa te li ber dilê min naçe, şopa te li ber dilê min naçe. Sebira min êdî nemaye, jiyanam sibe ye, miradê tune ye. De zû were yabo, rondikêm tune ye. Sebira min êdî nemaye, jiyanam sibe ye, miradê tune ye. De zû were yabo, rondikêm tune ye.